Dema xweş be bînerên hêja îro 18 cotmeh 2021 ji rojan jî roja duşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên ku li seranserê cîhanê ro dane em ê hewl bidin di nava 20 deqên nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke di dema xweş be bînerên hêja di gulana 2017 de li paytexta Dewletên Yekbûyên Amerîka Washingtonê parêzvanê Erdogan bi awayeke hovane êrîşê xwepêşandêrên li ber derê konsulxaneyê kiribûn. Ev hovîtî demeke dirêj di nava rojeva çapemeniya cîhanê de jî cihê xwe girtibû. Ji ber helwestên zêde dadgeheke welat ceza li 11 parêzvanên Erdogan birîbûn. Enqerê xwest bûyerê normal nîşan bide û daxwaza betalkirina biryara dadgehê kir, lê Dadgeha Amerîka îtiraza Tirkiyeyê ya li dijî doza şer a li Washingtonê red kir. Beriya çar salan li ber çavê cîhanê hovitiya Serokkomarê Tirkiyê Erdogan li Washingtonê xwe careke din dabû nîşandan. 16 Gulana 2017 piştî Erdogan hevdîtina xwe ya li gel Serokê berê yê Dewletê Yekbûyî Amerîka Donald Trump bi dawî kir, berê xwe da Konsolxaneya Tirkiya li Washingtonê. Li ber derê avahiya konsolxaneyê, Kurdistaniyên kom bûyî bi hildana wêneyên Azadî ji Demirtaş re çalakî pêk anîbûn. Di wê demê de bi fermana Erdogan parêzvanên wî êrişî xwepêşandêran kir. Di dîmenên wê demê hatîn kişandin de jî asta hovîtiya dewleta Tirk hatibû xuyakirin. Her wiha ev dîmen di nava çapemeniya cîhanê de jî bibû rojev. Dadgeheke temîzê ya li Dewletê Yekbûyî Amerîkayê daxwaza Tirkiyê ya ji nû ve darizandina doza di navbera şideta di navbera Koma Ewlekariyê ya Serokkomar Recep Tayyip Erdogan û xwepêşandêran a beriya çar salan red kir. Dadgehê bi daxuyaniyekê got, Bi li berçavgirtina serlêdana ji nû ve darizandinê û nebûna daxwaza dengdana endamek dadgehê, biryar hate girtin ku daxwazname bi yek dengî were redkirin. Di gulana 2017 de pênc endamên tîma parêzvanên Erdogan bi hovane êrîşî çalakiya Kurdistanê yên dixwest balê bikişîne ser hovîtiya rejîma Erdogan hatibû kirin. Ji ber hovîtiya ku parêzvanên Erdogan pêk anî, li nava welat û kongresê bertekên tund derketibûn. Ev yek jî bûbû sedema ku ji 15 parêzvanên Erdogan ceza li 11 were birîn. Daxwaza Tirkiyê ya ji nû ve darizandinê ji aliyê Dadgeha Temîzê ve hate redkirin. Enqere îdia dike ku mijar rewşeke serweriya welat e û ji ber vê yekê ew nayê cezakirin. Di nava kesê ku bûne armanca êrîşa hovane ya parêzvanên Erdogan de, di tenduristiya wan de bandorên berbiçav derdikeve. Bilherin bi Tirkiyeyê dewam bikin, dewleta Tirk bi kirîna balefirên dixwaze kirîna balefirên şer ji Moskowa gefan li Washingtonê jî bixwe. Serokê Pişesaziya Parastinê ya Tirkiyeyê İsmail Demir got, eger Dewletên Yekbûyên Amerîka firotina balefirên F-16 rawestîne, dibe ku Tirkiye balefirên şer yên Rûsyayê bikire. İsmail Demir di bernameyeke kanaleke Tirkî de axivî û got, Eger kirina F-16yan encam negire, Tirkiye dê bêçare nemîne. Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan jî doh beriya geşta xwe ya li Afrîka anî bû ziman ku. Piştî peymanên kirîna balafirên F-35 hate cemidandin, Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ji Tirkiyeyê pêşniyara kir ku balafirên F-16 bikire. Amerîkayê ji ber kirîna Enqerê ya sîstema parastina esmanî ya S-400 ya Rûsî, Tirkiye agahdar kir ku ew ji bernameya hilberandina F-35an dûr xistiye. Rêveberiya Karûbarên Federal a Hevkariya Teknîkî Leşkerî ya Rûsyayê Dmîtrî Şoygav jî di demeke berê de ragihand ku eger Enqere biryara kirîna balafirên Rûsyayê bistîne, Rûsya amade ye ku danûstandinan bike. Bilher di nava hefteyên dawiyê de êrişên bombayî yên li Efxanistanê rewş û metirsiya li welat zêde kiriye. Di êrişên ku li dijî mizgeftên Şiîyan pêk hatin de bêtirî 120 kes mirin û nêzî 500 jî birîndar bûn. Talîbanê ya rêveberiya welat kontrol dike li nava paytext Kabulê tevdirên ewlekariyê zêde kiriye. Efxanî jî sedema teqînan tenê bi ewlekariya li welat ve girê didin. Çekdarên Talîbanê li nava paytext Kabulê li ser rêyên radiweste û yek bi yek erebeyan radiwestînin. Ev tevger û tevdîrên zêde piştî mirina bêtirê 120 şiîyan ku di êrişên bombayî yên li dijî mizgeftên wan pêk hatin de rû da. Çekdarên Talîbanê li ber derê mizgeftan ji hêzên ewlekariyê bi cih kirine. Her çiqasî çeteyên DAIŞ Xoresanê êrişa li dijî mizgeftan li xwe girtibe jî lê di encamê de hêrsa gel li dijî Talîbanê xwe daye der. Şêniyên Kabulê dibêjin ji ber kêm hewldanên parastinê ev êriş pêk hatine. Melayên mizgeftên Kabulê Sadiq Semadî jî got, Pirsgirêka heyî ya ewlekariyê ye, ev jî tevahiya gelê me xemgîn dike. Em ji ber êrişên roja înî li dijîn mizgeftan pêk hatî bihêrsin. Em ji mîrşiyanên îslamî dixwazin ku ji bo parastina mizgeftan hewldaneke cidî bikin. Belê li Kendava Taywanê ev av careke din germ bûye ji roja peymana gefxwarinên Çînî ya li dijî Taywanê li welat tevgereke zêde derketiye pêş. Dewletên Yekbûyên Amerîka û Kanada keştiyên xwe şandine Kendava Taywanê, artêşa Çînê ku bi tevgera xwe peyamên dagirkirina Taywanê dide, bertek nîşanî vê yekê da û got, Şandina keştiyên şer ji bo herêmê tenê ziyanê digihîne aramiya li herêmê. Li kendavên Taywanê amadekariyek zêde ya leşkerî heye. Piştî Serokê Çînê Xi Jinping gefa dagirkirina Taywanê xwar, li welat tevgereke zêde ya leşkerî dayê destpêkirin. Dewletên Yekbûyî yên Amerîka û Kanada jî keşteyên xwe yên şer ber bi welat ve şandin. Li kendavê careke din alozî zêde bûye. Artêşa Rizgariya Gel a Çînê ji ber şandina keşteyên Dewletê Yekbûyî Amerîka û Kanada ya hefteya derbasbûyî ji bo kendava Taywanê ew şermezar kir. Berdevkê Fermandariya Navenda Çalakiya Başûr a Çînê derbarê şandina keşteyên şer yên Dewletê Yekbûyî Amerîka û Kanadayê ji bo herêmê daxuyaniyek da. Fermandariyê teqez kir ku ev pêngav provaktîv e û destnîşan kir ku wê zirareke mezin dayê aştî û aramiya herêmî. Fermandariyê anî ziman ku li dijî her hewldaneke provaktîv, hêzên wan yên hewayî û derayî li kendavê hişyar in. Ji destpêka cotmehê ve Çînê bi dehan balafiran xaka Taywanê derbas kirine. Hikûmeta welat jî ev yek weke binpêkirin û peymanên gefxwarinê bi nav kiribû. Ji sala 1949 ve aloziya navbera Taywan û Komara Gel a Çînê dest pê kir. Piştî Partiya Komînîst a Çînê bi serkêşiya Mao Tse-tung rêveberiya welat xist destê xwe, alîgirên Partiya Nîjadperest a Çînê berê xwe dan girava Taywan. Li vir jî bi serkêşiya Chiang Kai-shek serxwebûna Taywanê hate ragihandin. Her çiqasî Mao xistibe Taywan careke din li ser xaka Çînê zêde bike jî lê heta îro ev yek pêk nehatiye. Ji ber vê yekê di navbera demên dawiyê de Serokê Partiya Komînîst a Çînê Xi Jinping dixwaze vê daxwaza pêşengên partiya xwe bi cih bîne. Lê ya diyar Japonya, Dewletê Yekbûyî Amerîka û welatên Rojava ji vê yekê qet kêfxweş nabin. Belê Komeya Wagner ya ku li parzemîna Afrîka herî zêde di nava demên dawiyê de navê xwe careke din dayî bihîstin, careke din yek ji rojevên sereke yên ku li seranserê cîhanê ye bandora Koma Wagner roj bi roj li parzemîna Afrîkayê xwe dide der û herî dawiyê jî di rewşa li Maliyê de careke din navê vê Koma Wagnerê tê bihîstin. Ev Koma Wagner kî ye û têkildarî wê jî agahiyên berfirehê Em ê hewl bidin bi we bînerên hêja re parve bikin. Belê Koma Wagner yek ji komek ku girêdayê Rûsyê ye ku xwedî şirketa wî ye jî bi navê Evgîn ku yek ji kesê herî zêde yê nêzî Serokdewletê Rûsyeyê Vladimir Putin e. Her wiha ev koma ku ji leşkerên kirêkirî pêk tê li gelek welatên Afrîkayê pêk tên ku yek ji van welatên herî ku zêde Navê vê komê lê tê bihîstin jî Lîbya ye, Komara Afrîkaya Navîn e, Mozambîk e, Sudan e, Gîne ye, Gîneya Bîsoya ye, Madagaskar, Zîmbabwe û Angola ev bi qasî neh welatên sereke yên ku ev koma Wagner ku li parzemîna Afrîka hebûna xwe li wan dayê îspatkirin ango bi dewletê re yan jî bi hêzên ku li welat re peyman dayê îmzakirin û beşeke sereke ya li van herêman jî pêk tîne. Belê ev kom herî destpêkê jî dikarin bi vê yekê bînin ser ziman ku di sala 2014an de dema ku komên ku girêdayê Rûsyayê herêma Krim ya Ukraynayê dagir kirin wê demê piştevaniyeke zêde bi Artêşa Rûsya û her wiha bi kesên alîgirên Rûsya yên di Krimê de dabû nîşandan, di sala 2013an de heman kom li Sûriyeyê jî navê xwe da bihîstin û di gelek welatên din de jî koma Wagner yek ji komên herî sereke yên çekdarên kirêkirî ku me got xwediyê wê keseke herî nêzîk yê Serokdewletê Rûsyayê Vladimir Putin e. Belê di heman çarçoveyê de di nava rojên dawiyê de ev koma Wagner herî zêde li kîjan welatê û jimara xwe ya leşkerî ya li van welatane jî bi çi qasî em ê biriya dane û agahiyên ku di nava qada cîhanê de hatine parvekirin bi we bînerên hêja re parve bikin. Belê em ji Lîbya dest pê bikin ji ber ku ji sala 2011 heta niha li Lîbyayê aloziyeke zêde heye û di cihê ku alozî tê de heyîn ev koma Wagner illa ku destê xwe li wan herêman heye. Li gorî ku daneyên hatine bidestxistin ango li gorî ku lêkolînên ku li herêmê hatine kirin koma Wagner ya ku dîroka damezrandina wê her çiqas nayê zanîn jî lê bi qasî 2000 leşkerên xwe li Lîbyayê hene û taybet jî li herêmên ku artêşa nîştimanî ya Lîbyayê lê serwer e lê kontrol kirî bi qasî 2000 ev çekdarên Wagner yên kirêkirî li herêmê hene. Li aliyeke din li Sudanê careke din hebûna koma Wagner ku tevî paytextê li gelek bajarên din yên li Sudanê hene û herî dawiyê li Maliyê jî hene bi qasî hezar leşkerên Wagner li Maliyê hebûn ku li ser vê yekê jî Parîsê Fransa bertekên tund nîşan dabû ku eger peymanek ku hikûmeta Maliyê bi koma Wagner re îmza bike, ew ê hêzên xwe yên ku bi salan e li dijî çekdar û komên terorîst yên tundraw yên li welat ji herêmê vekişîne û li hemberî vê yekê niha li Maliyê her bi awayeke eşkere peymanek di navbera wan aliyan de nehatiye îmzakirin. Belê du welatên din jî ku herî zêde ku hebûna komên Wagner lê heyîn, yek ji wan jî Komara Afrîkaya Navîn e ku ew jî tê texmînkirin ku di sala 2018 an de êdî ev çekdarên Wagner yên kirêkirî li Komara Afrîkaya Navîn jî hebûna xwe îspat kirin û li herêmê jî hîna jî hebûna wan dewam dike û ya herî dawiyê jî li Mozambîk ku dikeve başûrê başûrê parzemîna Afrîkayê jî hebûna van çekdarên kirêkirî yên Wagnerê dewam dike ji ber ku li di heman demê de li Mozambîkê gelek dewlemendiyên bin erd û sererd hene ji bo parastina van qaşo ji çeteyên DAIŞ'ê komên kirêkirî yên Wagnerê li van herêman hene. Belê Wagner di nava rojên dawiyê de careke din bûye yek ji rojevan sereke hem ji bo parzemîna Afrîka û hem jî ji bo parzemînên Ewropa ku li parzemîna Afrîka bi hêzên xwe yên leşkerî li dijî komên çekdar şer dikin û dixwazin komên terorîst yên li wir bi dawî bikin ku herî zêde jî di vê çarçoveyê de Fransa xwe dabû der. Bilê di hema çarçoveyê de em dewam bikin û girêdayê Rûsyayê herî dawiyê careke din NATOyê ji xwe bi bi îdiaya ku. Endamên Rûsyayê yên di nava NATOyê de îstixbaretê karê îstixbaretê dikin, heşt endamên Rûsyayê yên li welat de bûn rawestandin yên li nava NATOyê. Têkildarî vê yekê Rûsya jî bertek nîşan da û got, wan hemû xebatên xwe yên li nava NATOyê dane rawestandin. Beriya demekê NATOyê bi bihaneya ku karên sîxurtiyê dikin belgeya baweriya a heşt nûnerên Rûsyayê betal kiribû. Li hemberî vê yekê Moskowa mafê xwe yê bersivdayînê bikar anî. Li ser mijarê Wezîrê Karê Derve yê Rûsyayê Sergey Lavrov daxuyaniyek da. Lavrov diyar kir ku ji yekê mijdarê ve ew ê xebatên erka daîmî ya li nava NATOyê rawestînin û got, Gavê ji aliyê me ve hatî avêtin li dijî kirinê NATOyê ne. Eşkere ye ku ji bo birêvebirina karên dîplomatîk rewş neguncav e. Weke bersiv jî, yekemîn em ê şefê nûnertiyan leşkerî jî di nav de, em ê misyonên xwe a daîmî ji yekê mijdarê ve rawestînin. Duyemîn, xebatên erka peywendiyên leşkerî ya NATO li Moskowayê tê betalkirin û ya sêyemîn jî wê xebatên Bîroya Agahdarkirinê ya NATO li Moskowa were sekinandin. Eger NATO bixwaze tişteke lezgîn ji bo me ragihîne jî dikare bi riya sefareta me ya li Brukselê vê yekê pêk bîne. Делается руками тех людей, которые работают непосредственно в доме русского зарубежья, в музее русского зарубежья, но и десятками и сотнями. Belê bînerên hêja em vê carê bi Hindistanê dewam bikin. Li Hindistanê barana zêde ya bi rojan bandoreke neyînî li ser jiyana welatiyan kiriye. Ji ber barana ku bûyî sedema lêhiyê gelek xanî di nava avê de mane. Her wiha ji ber barana zêde ku bûyî sedema lêhî û şemitîna axê jî 25 kesan jiyana xwe ji dest dane. Doh tîmên hawarçûyînê di nava xirabeyên bin axê de li kesên sax geriyan û artêşê jî pêdiviyên jiyanî li mexdûran belav kir. Li eyaleta Kerala ji ber lêhiyê hin welatî asê mane. Barana dijwer a ku roja îniyê dest pê kirî bû sedema ku çem bi ser de biherike û rê di nava avê de bimînin. Rêveberan ji ajansa AFP'ê re gotin, heta niha 11 term li herêma Îdokî û 14 jî li Kotoyamtê hatine dîtin. Hate ragihandin ku herî kêm 100 kampên kampên alîkariyê hatine avakirin û bi hezaran kes ji herêmê hatine derxistin. Artêşê hewl dide ku pêdiviyên pêwîst ji ard, hewa û avê ve bigihîne herêmên karesatê. Ji ber xebatên lêgerinê û zehmetiyên jiyanê, rêveberên welat anîna ziman ku ew nikarin têkildarî encamên zelal ya kesên mirî jî agahiyan parve bikin. Belê li peravên Tunisê keştiyeke koçberên Tunisî tê de bûn bin av bû herî kêm çar koçberan jiyana xwe ji dest da û 19 jî windane. Li gorî rayedarên Tunisî bi giştî 30 koçber di keştiyê de bûn. Hate ragihandin ku ji ber binavbûna keştiyê çar kesan jiyana xwe ji dest dane û 19 kes jî winda bûn. Heft kes jî bi saxî hatine rizgarkirin. Hate ragihandin ku keştî li cihekî nêzî peravên Tunisê bin av bûye. Li gorî agahiyan temamiya koçberên di keştiyê de Tunisî û mêr bûn. Keştiya ku sibeha Yekşemê bi rê ket û berê xwe da li girava Lampedusa ya Îtalyayê bû, li peravên Şebabayê bin av bû. Tê gotin keştî ji bo hilgirtina 30 kesî biçûk bû û şert û mercên hewayê jî nebaş bû. Bilê li Yemen ya ku ji 2014 ve şerê mezhebî lê didome, krîza aborî her ku diçe girantir dibe. Ji ber nirxê pereyên Yemenê şikestineke dîrokî dît, hikûmeta Yemenê jî biryar da ku danûstandinên aborî bide rawestandin. Li gorî nûçeya Ajansa Saba ya girêdayî hikûmeta Yemenê, di bin serokatiya Serokwezîr Moîn Ebdulmalik de hikûmet û rayedarên Banka Navendî li paytexta demkê Eden civiyan. Di civînê de ji bo bicihanîna lêkolîneke were kirin û bi domdarî rewş were nirxandin, biryar hate diyarkirin ku. Veguhestina bi navgînên torên darayî yên navxweyî bêne rawestandin. Serokwezîr Ebdulmelîk ferman da wezaret û navendên peywendîdar ku ji bo rê li ber qaçaxtiyên diravî biyanî bigirin û çavdêriyên li benderan jî xurt bikin. Banka Navendî ya Yemenê doh ragihand ku wan lîsansên xebatên yên 54 bîroyên danûstandinên biyanî li paytexta demkê Eden betal kiriye. Di roja îro de yek dolarê Amerîkî 1380 riyalê Yemenî ye. Destpêka şerê navxweyî yê li Yemenê re nirxê yek dolar 215 riyal bû. Şikestina herî zêde ya riyalê Yemenî jî di meha cotmehê de dest pê kir. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cihane û dibêjin heta sibe bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.